Ji Reqayê bi rêya telîfonê Xalid Berkel endamê Komîteya Sazkirina Hevpeymana Civakî beşdarî bultena me dibe. Birêz Xalid dema we baş be ji xwe em bêjin di rûniştina yekemîn a em bêjin Encûmena Gelan a Demokratîk a sala 2024 an de hin biryar hatin girtin. Li gorî wan biryaran dê dest bi cîbicîkirina hevpeymana civakî bibe. Ji wan biryaran em bêjin pêkanîna hilbijartinan wê hilbijartin bi çi rengî bin? Dem baş bo we û ji bo hemû bînerên wê hêja. Belê bê guman zaten piştî ew civîna ku çar rojan der yanî em bêjin dirêj kir û erêkirina hevpeymana civakî em û yanî tevahî gelên Bakur û Rojhilatî Sûriyê ji bo ji bo kêşeya kêşeya me ji bo projeya me em em di wê yanî di wê bawerî de ne yanî yek dibêj ev destkeftî û serkeftinê ku hatine çêkirin dibê yanî derbasî qonaxekî nû dibe kêşeya me û projeya me bi vê erêkirinê. Bêguman niha jî ew civîna dawiyê çêbî Yanî wê lêger çê bibe ji bo mîkanîzma pêkanîna ew em bêjin madeyê 134 madeyê ku hatine di hindir ew ê di hindir hevpeymana civakî de û ji xwe ew deriyên çar deriyên hene û deh demsalê ku tê de hene bêguman gişkî giringtiya wan û pêwistiya wan heye lê hema li gorî vê qonaxê û giringtiya ê ku çawa merî wê dest pê bike. Yek ji wan jî em bêjin hilbijartin e. Bêguman yanî hilbijartin wekî ku hûn dizanin yanî yanî em bêjin pêkanîna hilbijartinê wê bi çi şêwazî be wê bi çi rengî be bêguman komîteyek hate yanî hate çêkirin hate sazkirin di hindir wê civînê de ew komîta ku hatî hilbijartin wê li ser bisekinê kesên yê pospor yên têkildarî vê Em bêjin wê îdînan zagûn bêne çêkirin, wê îdînan hilbijartin bi çi rengî bê. Zatin jî wekî ku hûn dizanin yanî ji bo mifewadiyê jî yanî dema ku mifewadiyê niha yanî ji xwe civîn hatine çêkirin wê mifewadî jî bê hilbijartin endamê mifewadiya bilind. Ew mifewadî ew jî wê li gorî pêwistî û li gorî em bêjin giringtiya hey û li gorî rewşa giştî hey wê ev gişkî di ber çav re derbas bê. Belê, ji xwe di civînê de birêz Xalid di heman civînê de biryar hatiye girtin ku Komseriya Bilind a Hilbijartinan were avakirin û dê nûnerên heft kantonên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bigire nava xwe. Gelo ev komîteya destnîşankirî ku biryar hatiye dayîn ku bilez were avakirin dê kengî bikeve pratîkê? Belê bêguman zatin yanî li pêşiya me îna tê de gerek e yanî deh roj xwe hatin danîn deh roj yanî di navbera deh û 15 roj de gerek e îdînan ev yanî komîte niha zatin li hev dicivin û civî jî çê dibin a wê piştî ku li hev bicivin û endamê wê bêne bêlikirin îdînan wê derbasî em bêjin di di encûmena ya a yanî a gelane ya demokratîk li a Bakur Rojhilatî Sûrî Wê di wir de bê erêkirine piştî bê onaykirin û erêkirin îdinan em derbasî alî pratîkî dibin îcinan şêwazê pêkanînê di alî pratîkî de bi çi rengî be wê bi vî rengî jî zatin Birêz Xalid wek komîte, Komîteya Sazkirina Hevpeymana Civakî we biryara hilbijartinê derxist ku komserî were avakirin û hilbijartin careke din werin lidarxistin. Pêwîstiya lidarxistina hilbijartinan di demeke wiha hestiyar de çima hate dîtin? Belê bêguman zaten ji xwe yanî em bêjin hevpeymana civakî dibe ku yanî erêkirina tevahî gel yanî beşên civakê bi hemû qat û qorên wê dibe bê yanî erêkirin yan îstîftaek bê çêkirin lê hema bi rastî yanî hilbijartin ji xwe yanî gerek e bê kirin yanî di gor naveroka hevpeymana civakî de gerek bê kirin lê hema li gor rewşa ku heyî jî yanî Wekî ku hûn dizanin îro metirsînê li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê hene, ew destwerdanê çêdibin, êrîşê ku têne kirin ji ji aliyên em bêjin hêzên hêzên herêmî û hêzên dagirker yê ku di heman. Kîliyê de jî dixwazin tevliheviyê çêkin. Ê li gorî rewş li gor aramî he aramiya û aştiya ku hebe û li gorî rewşa hey wê li gor nêrîna min wê gav bên avîtin. Lê hema biryara yanî biryara rêveberî giştî jî ji xwe ku hilbijartin bên çêkirin yanî hetanî dawiyê jî wê îsrarek hebe ku bên çêkirin. Lê hema ku şert û mercên ê ku em bêjin ne musaîd bin ku yanî derfet tune be ku tu yanî hilbijartinek Berfere çê bibin, îcarê wê li şêwaz nêdînê, bi rengnek dînê ji wê hilbijartin bêne çêkirin. Belê te behsa hilbijartinên berfireh kir, em dikarin hûrgiliyên wê nas bikin. Wê li heft kantonan bin, wê li tevahî saziyan bin, wê bi çi rengî bin? Em jî ji bo vê dibêjin ji xwe di hundirê hevpeymanê de 60% wekî ku dizanin yên ê ku rû bi rû bêne çêkirin yê em jê re dibêjin demokratiya zindî yan bi başer. 40% jî ji xwe ew ê wê em bêjin pêkhateyên hene çi pêkhateyên ê girêdayî rêveberî çi pêkhateyên ê jin em bêjin ol û pêkhate û netewên hebin wê ev gişkî di ber çav re bê derbaskirin. Li gorî vê wê liv û tevger çê bibe û dest bi hilbijartinê bibe. Ema li gorî rewşa giştî wê hebe. Yanî ku hilbijartin ger rewş em bêjin misaid be wê hilbijartine yanî berfere çê bibin. Ger ne misaid be hilbijartinên herêm herêm wê çê bibin. Yanî li gor nêrîna min li gorî rewşê ev girêdayî rewşa heye yanî wê bi vî rengî be. Belê em bêjin we behsa komîteya serjimariyê jî kiriye wê serjimarî her çiqasî bê kirin li herêmê. Belê bêguman yanî komîta ê serjimariyê ji xwe di em bêjin di 2017 û vir de de berê jî hebûne. Ew hilbijartinên berê ê herêman ku hatin çêkirin yanî ger ku tê bîra wê di du qonaxan re derbas bû hema gihîşt asta herêmê û hate rawestandin ji ber ku em bêjin destwerdan hatin çêkirin û rewş guhartin di rewşa siyasî de gelek hat çêkirin. Berê tiştine hene lê hema ev komîteya niha jî wê dîsa bi karê xwe rabe wê em bêjin yanî jimara giştî jimara giştî ber çav re bê derbaskirine û ji xwe di hevpeymanê de jî hatiye yanî her bajarekî li gor jimara wê giştî zatin yanî beşdarbûna wan tevlîbûna wan em bêjin endamê wan Wê bi vî rengî gişkî di ber çav re bê derbaskirine û li ser. Wê serjimarî çi bandorê li karê rêveberiya xweser bike? Biborîn çawa? Wê ev serjimariya goçê bi serjimariya nava xelkê de wê çi bandorê yan jî çi pêşxistinê di karê rêveberiya xweser de bike? Belê bêguman yanî em dema ku yanî ev em bêjin xala di di hevpeymanê de hatiye derbaskirine ji bo mafê her kesî bê parastin yanî em bêjin herêmên mezin hene ew bajarên mezin bajarên mezin yanî niha em bêjin mînak wek mînak hevrûkirinekî germerî çêbike yanî em bêjin yanî kantona Cezîrê yan jî herêma Cezîrê Yanî tu nikarî bêjî meselen hevrûkirinekê bi herêma Tebqayê re çêbikî. Li ser vî esasî ji bo ku em bêjin yanî dadek bê çêkirin, ji bo edalet bê çêkirin dibê ev yanî xalat ber çav re were derbaskirin. Li gorî em bêjin jimara bajaran û bajarê mezin û biçûk bi rastî ev ji bo pêkanîna yanî ji bê dademendiya hebe. Ji bo vê jî Li gor nêrîna min yanî tevahî beşê civakê gel wê razîbûna xwe bîne ziman e. Ji ber mafê her kesî tê parastin û her kes li gorî hêza xwe derbasî em bêjin vê qonaxê dibe û derbasî hilbijartinan dibe û cî xwe di nava rêveberiyê de tê girtin di qonaxa nû de piştî ku hevpeymana civakî pêk bê li ser erdê. Belê, te hinekî behsa edaletê kir û ji giringtirîn Biryarên Komîteya Sazkirina Hevpeymana Civakî ji xwe ew bû avakirina Dadgeha Parastina Hevpeymana Civakî bi xwe ye. Wê rola vê dadgehê çi be? Wê bi çi rengî hevpeymana civakî biparêze û wê çi mafî bide? Belê yanî bi rastî pêwistî û giringtiya yanî em bêjin dadmenda parastina hevpeymana civakî wekî ku berê me digot yanî mehkeme destûrî ye hebû. Niha jî bi rastî dema ku pirsgirêk derkevin ya aloziyak derkeve em bêjin di navberê heft herêman de heft kantonên ê me hey muqataatê hey wê demê kî li kê derê dibe lê vegerînek hebe ji bo ku ew aloziya derbas bibe ji bo ku ew pirsgirêk çareser bibe bêguman ji te wê bi xwe bibe dadmenda yanî parastina hevpeymana civakî ye. Yanî li gorî we xalên ku hey jî li gor madeyê ku hatin nivîsandin heta kes in yanî kes in dema ku em bêjin yanî yanî em bêjin zilm û zorek li wan bûbê yan jî yanî yanî pirsgirêka wan natibê çareserkirin dîsa jî ji mafê wan e berê xwe bidin dadmenda hevpeyma parastina hevpeymana civakî. Yanî wê dadgeh li pêşberî her kesî vekirî be. Belê belê zatin wê ew ya wek lêvegerînekî ya parastina mafê civakê bi giştî û ya rêveberî jî. Yanî çi em bêjin di her di her milî de çi di halî aborî de çi di halên yanî di hemû aliyan de û di hemû milan de jî wê erkê wê parastin bê tenê. Belê gelek spas Xalid Berkel endamê Komîteya Sazkirina Parastina Hevpeymana Civakî ji Reqayê beşdarî bultenê bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Spas ji bo we û ji bo hemû temaşevanên hêja.